Dem baş temaşevanên Rojava TV. Hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Yên li ber ekrana Rojava TV li teşiya dengbêjiyê temaşe dikin û guhdar dikin. Em bi hêvî ne hûn li tevayî cîhanê li Kurd û Kurdistanê şad û bextewar bin. Teşiya dengbêjiyê xelekek nuh, xeleka 32yan ji we re pêşkêş dike, nav û nîşan hewtê berriyê. Teşiya dengbêjiyê car bi car ji destanên kurdî, ji stranên kurdî ji we re pêşkêş dike. Tiştên winda nû dike. Ji va nifşî tê re dêle xwedî li çanda xwe derkevin, jiyana bav û kala nas bikin, dîroka xwe nas bikin. Di dengbêjiyê de her tişt zelal e û her tişt nîşane li ber çava ye. Ji ber wê jî me xwest bernamak bi navî Teşiya Dengbêjiyê were avakirin, were çêkirin, tê de destanên kurdî werin şîrovekirin. Em bi hêvî ne hûn jî morala me bilind bikin û em jî xwedî li çanda xwe derkevin, ji nifşî tê re nibikin. Mîvanên me yê vê xelekê, xelekê 32yan hatine û em spasiyê wan dikin, bi me re amade ne, li teşiya dengbêjiyê guhdar kin, çanda xwe bêtir nas bikin, jiyana bav û kala nas bikin û em spasiyê we dikin ser dil û çavan. Mamoste Kewa Kalê destxweşê Bilûrê ye. Hew jî endamekî ji teşiya dengbêjiyê ye û car bi car bi min re dibe arîkar bi muzîka xwe. Em ê niha dest bi destana Hûtê Berriyê bikin. Hûtê Berriyê kî ye? Çi kar kiriye? Û li dawiyê çi bi serê wî te û zilm û zorê gikirî û kesêd ji wî êşîne heme bi ser dikevin li dawiyê ew bi bin dikeve. Em ê vegerin ser êl û eşîra Şivêriya, 10,000 malî Şivêriya di quntara Çiyayê Mixirê de ne, êl û eşîrek bi nav û deng e. Lê xwedî wê êl û eşîrê du bira ne, Xelîl Beg û Mehmûd Beg. Lê kurkê Hewraniyê li Xelîl Begê ye. Hîn xort ne, kurkê Hewraniyê ji bav û kalê wan de ji wan re maye. Û her di zewicîne bi jin in û hevjînê di wan bi hal in. Li hev dinirin dikenin, bi hev re dibêjin hevjînê di me bi hal in e, ka em soz û peymanekê bi hev re dînin, ger zarokê di van bûn, yek bû keç û yek bû kurik, em ê her diya bi hev din, di wa demê de dergûşê wan kêr dikirin, didan hev, ji çûki de, hîn di qindaqê de, di pêçekê de, soza wan didan hev, hevna mirin man ji hev re ne. Ê were piştî demekê şûn de zarokê di van dibin ji hevjîna Xelîl Begê kurek dibe, nav lê dikin Elî û ji hevjîna Mehmûd Begê keçkek dibe, nav lê dikin Bêzar. De di nav meclîsê de, di nav êl û eşîrê de xuya dikin, hemiya dicivînin û ji wan re dibêjin, Me keç û xortê xwe li hev pîroz kirin, me dergûşa wan kêrd kir û soz û peyman me dan hev. Demik derbas dibe, Xelîl Beg dere ser dilovaniya xwe, destê xwe ji dinyayê dikişîne, dere ser axa gurna kêla kevirî heriya sar. Dem û dewran bi kê dimîne? Bi Mehmûd Begê dimîne, birayê wî. Ew kurkê Hewraniyê li xwe dike. Li şûn birayê xwe dem û dewranê digerîne dibe serok û êlê eşîrê. Lê were kurê wî jî bi keçika xwe re mezin dike, her diya dike dibistanê, dikin ber xoca û milan, bi hev re derin bi hev re tên. Ji hev re dibêjin bira û hew dibêje xayîngê. Ji wan in û xwişk û birayê hev in. Lê nizanin dotmam û pismamê hev in. Heya mezin dibin salê wan ji hefta derbasî heşta dibin. Rojekê ew mile wa xocî wan bi xwendin dide, dibê heram e di şerîeta misilmaniyê de Evna ji çûkê de dergistê hev ne û heya niha jî nizanin bi hev re dibêjin xayîngê û bi hev re dibêjin bira. Kixatikê dinivsîne û berdide nav pirtûkê di wan. Ji wan re xuya dike hûn pismam û dotmamê hev in, hûn ne xwişk û birayê hev in. Hûn ji çûkê de bi hev re dergistîne, derguşê we hatiye kêrtkirin, hûn pismam û dotmam in. Hûn dergistê hev in. Evna piştî va yekê dibînin yanî derin dinyak din û tên. Çawa heya rojê hiro em va yekê nizanin. Keçik dere ji dê û bavê xwe dipirse dibêje erê. Demek derbas dibe arta digînin astakê Keçik xwe ji ber pismamê xwe xwe vedişêre, dikeve paş koz û perda. Yanî berî wê xwişk û birayê hev in lê hema niha pismam û dotmamê hev in û dergistê hev in e. Yanî her carê tê dere xwe dike paş koz û perda xwe disitrîne ne wek dema berî wê ye. Dem derbas bû Elî kesin Kirin ser apê xwe, mamê xwe, pismamê Bizarê. Got Arta ez dixwazim ebi mal bibim û ez def û dewata xwe bikim. Bila deriyê mala bavê min jî were vekirin, mîvanên min jî werin, nanê min jî bixwin, ez xêr û xêrata bavê xwe jî bikim, ez şûn bavê xwe dem û dewranê bigerînim. De kesê di risipî di nav êl û eşîre de derin ji Mehmûd Begê re dibêjin de kanî soza xwe pêk bîne. Zarî mezin bûn, salê wan ketin hejda, em dixwazin tu def û dewetê van bike û mirazî xwe bibînin. Li vir Mehmûd Beg li xwe dizêvirê bi wan re dibêje, Ez kê çawa keçikê xwe bi wî sêwî dim. Va yanî ne ji astê min e ge ez keçikê xwe bi wî sêwî dim tiştekî xwe nîne lê hema mal mewalê bavê wî jî heme biriye ji xwe re. Ma jê re dibêjin ne kurê birayê te ye ma te bi destê xwe mezin kiriye. We ji çûkê de sozê van dayî hev. We dergûş kêrd kirî, we kirin dergistê hev û niha jî tirbê ekê çima keçikê xwe bi va sêwî dim? Tu çi dibêjî? Êl û eşîr bi tev li hember wî sekinîn û jê re gotin. Gotin em kes li pê te nameşin, em ê di nav hevdu de bêşikê çêkin, em ê Elî rakin, em ê ji nû ve ji xwe re bi rêber û serok in, û em kes jî xwe bi hêlî te naxînin bila tu bi tenê xwe bimînî. Mehmûd Begê se kir yanî li wan mêze kirê rast bikin û bi tenê xwe wê bimîne. Ê got ma hîn zanin pêlanê xwe çêkir. Got ma hîn zanin gava min û birayê xwe me sozê zariya da hev. Ma hîn zanin çi xwestek me ji hev hebû. Got em nizanin de navberê te wî de We çi sozdanî bû birayê te jî niha çûye ser dilovaniyê xwe rehmetî bûe. Em kesî karibin herin jê pirs kin tune. Got wê demê de min û birayê xwe bi hev re got ger ê kê bi keçik be û me do kurê î din kurkê bûy begliqiyê ê bi bavê keçikê be heya. Çerxa felekê şêne. Û çi mal û mewalî wî xortî jî heye ê bi ê bavê keçikê be. Elî got xem nînê, berê me kurkê hewraniyê dayî wî li şûn bavê min hew dem û dewranê digerînê, bila kurkê hewraniyê ê wî bê, mir bila ê kurê wî bê. Tu mehîm min tê de nîne. Û ji bo xatirî bîzarê jî bila mal û mewlê min tev bi êwî bê. Ger ez peya bim, ez ê ji niva malik xwe bikim dem û dewrana xwe bigerînim. De soza van ji niva dan hev. Ji niva şan û şûretik çêkirin, bi dergistî kirin, qulpik xistin tiliyê di wan, bi şan û şûret derbas kirin. Lê were Elî vê mal ma, vê mewal ma, tişt nîne. Bi xwe re got, ez ê herim talanê, ez ê talanik xwe çêkim, talanik xwe bikim wînim werim, malê min ê çê bibê, ez ê bi xwedî her tişt bim. Lê di wê demê de jî talan a mêra bû. Yanî ne tiştekî şerm bû. Te biçiya filan eşîra, filan êla talan kira, te pezê wan û mal û mawalê wan bistanda baniya, digotin filan peya ye, qehreman e, eva jêhatî ye, wek peyakî bi nav û nîşan ji xwe re didîtin. Bi Elî li hespê xwe siwar dibe, ji nav 10,000 malî şivêriya bi der dikeve ji quntara çiyayê Mixirê berê xwe dide beriya mezin, zinarê beriyê jê re dibêjin warê kevnare warekî kevin e, çiyakî asê ye, tim bi toz û kilxan e. Êne dilê min ê bikule ji kula bijane bijane Bariyê min barikê giran e birînê min kûrê xedarî yamanê yaman e Derdê min derdikî mezin e çare nîne vê derman e vê derman e. Elî kurê Xelîl Begê ji nav êl û eşîrê bi derdikeve. Li şûn xwe dêlê 10,000 malê şivêlyan e. Ji quntara çayê Mixirê bi derdikeve çiyakî reşê dev li banî bi mij û bi dûman e, bi mij û bi dûman e. Berê xwe dide zinarê beriyê Çiyayê Esê çiyakî bi tûzê bi kulxane. Elî winda dibe rêwyolox li pêş nemane Radike dorê dûrbînê sedikê qonaxik bilind jê va tê xuyane Xolwê qonaxê digirê derê. Nizanê molo kê ye nizane ey nizane ye. Leyla xon di devê toq û pencero do sekiniye. Dorê dirbirê bi dest xwe kiriye. Li devê derî din rê sîworikî bi sir û hêbet li ber devê derî ye. Pereyê Kurdoyê şêrê bi nîşane bi nîşane. Elî Gulê xwingê dilî milyone dilî milyone. Ez rêwî me rêwî û lax li pêş min windane. Halî min e mayî çûgê min şikiyane. Ji kerema te bê bi min di zerkêk av porîk nane porîk nane. Leyla Xanê gû kerem kê derbas be tu li ba me mîvan e. Xuyaye bêliye tu ji malik mezin e. Tu bi nav û nîşan e. Jê re xalîka ecem rê dixînê dûşeka birsê li erdê dixînê. Vê re dibê wey tu bi xêr hatî li ser dil û çavan e. Li min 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 wey tu bi xêr hatî li ser dil û li ser çavan e. Bi wo berrê dikeve herê rast talanekê were rast şivan na were talankê û hînê were ji xwe re. De gavê rê do dere bi wo berrê dikeve rê û yolax li pêş wî hindo dibin nizanê kiva dere nizanê kiva tê. Di wo berrê de dimîne virda wê do dere. Rast şivanekî tê. Şivan jê re dibêje tu kî ye? Xuya ye tu ji derek bêlî ye, di nav û nîşanê te re, di şadandinê te re, di hespî te re. Tu ji kiva vir ketiye? Vira sînorê hewtê berriyê ye. Kes nika bi vir kevê, î bi vir ket ji vir nafl tê. Hût derî dinyayê çar in e, hûtê destî xwe dînayî her ser çar derya. Çivîkê bi per niko di sînorê wî re bifirê ne mirov û ne însan di ber sînorê wî re herê werê. Hefkî zalim e û hefkî xedar e û kes ji ber nafiltê. Tişkivo bi vir ketiye. Got wela ez rêwî me û ez derim nav êl û eşîrê xwe ew winda bîme bi vir ketime. Dibê va qonaqê bilind ji duri de tê xiyo okê dibê heva qonaqa hûtê berriyê ye. Vî xal qonaqê girt û çû. Elî çû nêzîkê li ber devê qonaqê kir de xayingek hûtê berriyê heye navê wê Leyla Xan e. Leyla Xan jî di devê taq û penceran de sekiniye, darê dûrbînê bi dest xwe kirî, nirî sîwarekî çê, yekî bi sir û hêbet, peyê kurdayê şêrê bi nîşanê li ber devê derî sekiniye. Elî bi dengekî bang kir ku xayingê ez rêwî me, rêya min dûr e, halî min nemayî çûgê min şikiyane. Got ez ji te dixwazim bi xwesteka min piyalek av û parîk nan e. Leylê lê nirî got el te dinirim tu peyakî hêja ye, xuya ye, tu ji malek mezin e, tu ji malek giran e. Kerem ke derbas be tu mîvanê me ye. Elî derbas dibe de Leyla Xan Xalîka Ecem rê dixê dûşeka birsê di ser re dîdine. Elî rû dine de êkê herê birayê xwe ji xew rake, ji xew şiyar ke. Hûtê beriyê. De rê de hût jî ket xewê se bi rojekê û dudiya ji xew şiyar nabe. De rê de hezînê diçelqînê dibê rabe bira û rabe. Mîvanekî te hatiye, xuya ye sîwarekî bi sirr û hêbet e, bi nav û nîşan e. Ez nizanim xal nav û dengî te girtî ka bi dijmane te hatiye kê te re têkevê şer û cengan e. Lê xwesteke xwe ji te heye. Heya hût ji xew radike demek derbas dibe. De hût ji xew rabû, çavê Elî li hût ket, mala bavê hût bişewitê. Tu dibê bêderê kizinan e. Serî xwe mezin e wek qubê hemaman e. Guhê xwe wek sêlan e. Erebikî lêvreş e, dev daban e. Hût bi xwe ereb e. De hat bi Elî re rûnişt. Elî zirovkê xwe jê qetî hefkî bi sir û hêbet û girs e. Yanî di jiyanê xwe tev de de kes wek vî girs û bi hêbet û bi sir nediye. De Hût bi Leyla Xanê re got, Got ka qehwekê çêke ji me re wîne. De qehwê Hût di sotila de vedixe. Derbê lîtirê qehwe jê re tê çêkirin her carê. Ê ê Elî piyalik jê re anîn hatin, Hût wê sotilê hildidê ser xwe û qehwê vedixe. Demik derbas bû ku ka ji me re dîne taştî û firavînê parîk nane. Taştî û firavîn danîn berxik dînan pîşe hût. Hût bi tenê xwe berxikî dixwe. Êde Elî ji tirs û hêbetê hût re bi zorê nên çirt diqetînê, nên dixwe, nikonê bixwe. Piştî nan xwarin şûndo hût deng li Leyla Xanê kir got, Here hespê min qirê çal î kêsewan e, ji min re bi derîne nav tengê hespê bişidîne, zîn û zenga bi rek bîne û çekê di min û şer û cenga şûr û mertalê min wîne. Ez û mîvanî xwe ve em ê dakevin şer û cengê. Yo hewê min bikujê yo ez ê wî bikujim. Em ê sekin kî berxe kî berane. Xuya ye ev mîvanî min bi dijmaneti hotî nanî min nexwar. Bi dijmaneti hotî ba min yo hotî min talan kê yo hotî bi xiyaneti min bikujê û herê. La Elî got biraw ez bextî te de me ez nehatime şerî te bikim û ne bi xiyanetê hatime mala te ez merîkê rêwî me û min got ez tî me ez birçî me ez hatime nanê te bixwim yanî mero bi nîvanê xwe re hanî dike. Got wela ez nizanim xuya ye tu bi şer hatî min. Ya ji te tê ya ji min tê. Lê Elî di wir de mêji vê re şixulî. Elî hespê xwe meîne û li hespê hûtê nirî hespikî qir e, çal e, kêsewan e. Hespî vî di dinyê gî de tune ye. Her carê her gavê xwe çêl gavî davê. Got wele min bîstîn û hespî te hespikî bi nav û deng e. Got min meînê xwe hanî Ez canîkî ji hespî te jê bigirim. Ji ber wê ez hatim bi mîvanî te bim. Ê hût got wenoyê se xem nîne, rabî hespê xwe da ser meîna Elî, meînê girt jê kişand û dê hût vê re got ku temenê va kişandinê Tê keşkekê ji êl û eşîrê we kurda bimidî. Li şûn va hespî û li şûn va kişandinê meînê. Got bi Xwedê tê xwestekê min bi cih hûnê û eger tu xwestekê min jî bi cih nûnê ez ê bi çek û şer û cengê bi ser we de werim. Ji êl û eşîrê te ez keskî nêlim, ez ê hemiya bikujim û ez ê te jî hûnim ji xwe re bi şivan kim. Elî got, Bira û got xatirî te bi qîzikê ye, bi keçkikê ye. Bilo yek bê, bilo dudu bê, bilo sisê bê, xem nîne. Lê Elîkê xwe jê xelas ke. Lê ew şivanê destpêkê ge Elî rastê hotiye, têrê hût êl û eşîrê wî talan kiriye, ew jî serokê wo êl û eşîrê girtiye, nekuştiye, hanî ji xwe re kirî şivan. Şivanên xwe hemû gi serekê êlê êla û eşîra û gî begin e. Hefkî bi sir û hêbet û kes nikol hember hûtê berriyê bisekine. De Elî vê re sûz dike, dibê ez ê li ber qunoqê xwe rûnim û tê herê 10,000 malî şivêriya keç ku jinê di wan hemiya di pêş min re derbas ke, min destî xwe da ser kijanê tê wê bimide. De were di vir de Elî vedigerê nav êl û eşîrê, çêrê xwe bûye çêrê miriyan, benz tirş bûye, melûl bûye, hal tê de nemayî, deng nake. Hemil sêri kom bûn û civiyan jê re gotin Elî, çi bi serî te hatî? Tu ne ew Eliyê em dibêjin e. Tu de nakê, benzî te zer bûye, çêrê miriyan bi ser te ketiye. Ji me re bêje çi bi serî te hatiye? Got eke çi ji we re bêjim. Çêroka xwe ji wan re got, Ez çûm ji bo yek ez talanik xwe bikim, ez çûm ji rast hûtê berriyê hatim û hana hana bi serê min hat. Û ji min re got, Tê herê êl û eşîrê xwe tev bi keçe û ji nava hûnê di pêş min re derbas ke ez ê destî xwe dînim ser yekê ji wan bibim, ge ez û te ji hev xilas dibin. Û got bi Xwedê jî ge em we nekin se, got ê bi ser me de werê tiştekî di êl û eşîrê de nêle. Êl û eşîrê şivêriyan ê di erdê re dûz bike, ne keç dimînin, ne jin dimînin, ne peya dimînin, ê hemiya li erdê xe. Ê de bi Elî re gotin em ê wek xwestekê wî bikin, bi cihûnin. Yanî bareke bi ser me de ger biye. De xeberê didin êl û eşîrê şivêriya bi tev hazirtiyê xwe dikin, êd li hespê xwe sîwar dibin, êd li deveyê xwe sîwar dibin, êd li bergîr û qotirê xwe sîwar dibin, êd li kerê xwe siwar dibin. Heme di ber qonaqa hût re derbas dibin, hûtî riniştiye di hirmijê serî xwe li yekê ranekir. Lê Elî bi bîzarê re got bi dergîsta xwe re bi dotmama xwe re got dotmam tu jî cilinî pergende cilinî parçe li xwe ke teniyê ser çavê xwe bide xwe pejmurde bike û tê li dawiyê derbas bê werê. De heme êl û eşîr di ber hût re derbas bûn, hût serê xwe li yekê ranekir. Elî di ber re çû got hût û te ji êl û eşîrê min tev do keşkik neeciband. Li xweşiya te nehat. Got wala di nav êl û eşîrê te de min yek xweşik min nedî. Ê got kes nema Got çend qureçî, civînûk û qurbetî li şûn me mane ku wek hemû jî çûn derbas bîn di ber te re. Ê got çima qurbet civînûk ne qûlê Xwedê ne. Got ji berê poşta dibên hisn û cemal çelengbûn di nav wan de ye. De bi zor û bi çend kesê di vê re di pêş hût re derbas dibin. Gi bi zor digînê tengê hût. Hût serî xwe lê ro dike, destî xwe dirêj dike dibê ev xwesteka min e. De êl û eşîr bi tev li ber hût digerin, lo hevo dergistiya Elî ye, evo dûtmama xwe ye, ji çûki de hîn derguşê van kêr dikirin, hîn di pêçekê de bûn, di qindaxê de bûn, hevno dan hev. Şûnê deh keço jî êl û eşîrê bibe, got xwesteka min hev e, ena bêm ile hev. Çiqas li ber dan, li ber gerîn got ez vê dixwazim. De rabû çare nedîn. Ya ê êl û eşîrê bi tev telef ke ya jî ê bîzarê bibe. Rabî bizar dan hût. Bi destî zorê bizar bir. Piştî bir şûndo de Elî êkê bi çirî vegerê nav êl û eşîrê. Li hespê xwe siwar bî xatirê xwe ji êl û eşîrê xwest. Got, Nanê min di nav we de nema. Ez kê bi çirî li we binirim. Ez bûm sebeb serê va yekê, bûm sebeb serê bîzarê. Ez ê serî xwe rakim bi derikê de herim heya rojê ez dimirim. Elî ji nav 10,000 malê şivêriya bi derdikeve serê xwe radike û berê xwe dide diyarê xerîb û xurbetiyê. Bi nav êl û eşîrakê dikeve cîkê xerîb dere oda mîr, oda şêx rûdine de hemû kes di wê odê de rûniştine. Hin derin, hin tên, xerîb, ximal, xwarin tê, vexwarin tê, Elî ne dixe, ne vedixe, tim serî xwe kirî ber xwe û bi ser xwe de mijûl bûye gul xwadine. Şêxê eşîrê Balê xwe lê ye. Nikane jê pirs ke bê çi bi serî te hatî. Piştî sê roj sê şeva gor edet û gerdifê wê zemanî, piştî sê roj sê şeva ji mîvanê xwe pirs dikin, çi bi serî te hatî, xwestekê te çi ye, tu çi dixwazê, em çi arîkariyê te bikin. Piştî sê roja Şêxê eşîrê deng li Elî kir ku kurê min va sê rû sê şevinê tu hatî. Tu ne dixwê, tu ne vedixê, tu ne gotina dikê, tu ne serî xwe radikê, xwesteko te çi ye, çi bi serî te hatiye? Got apo wela eke çi bêjim. Ez fedî dikim ez bêjim çi bi serê min hatiye. Got ez ê çîrokê xwe ji te re bêjim lê hema ê di navberê min û te û Xwedê de be bila kes nizanibe. De çi bi serê Elî hatî, hût çi pê kiriye û dergîsta wî biriye û jê re xeber dide. Ê de şêx dibê kurê min gine hût bo ez ê bi tev êl û eşîrê xwe ve bi ser de biçimo bila ji me jî bimrana ji wan jî bimra me yê tola te rakira. Ê bi Xwedê hût em kes nikarin di sînorê wî re em derbas bin. Kes nikare çûkî bi per nika di hafê wî re gi bifire. Yanî xwestekê te xwestekek giran e, zor e, zehmet e. Lê were li ba min be, ez jî kûrûcaq im, kurê min tune ne, tê bi kurê min bê, heya Xwedê çû dike. Di Elî li ba wa êl û eşîrê dimînê, ew xwedî êl û eşîrê Elî dike kurê xwe, demikê didin distîne. Lê çavê Elî tim li Meînê ye. Meîn ke çi wextî bi hal bibe, dixwaze hespikî ji hespî wî bigire, gi kanibe demik werê here vê re şer bike. Berê şer dikirin, mêraniyê pir Lehengtiyê pir li paş hespa bî, ge hespî yekî jîr ba, jêhatî ba, wî bi hespî xwe şer dikir. Li paş hespî xwe wan navdenga bi ser dixwest şer dikir, digot eva bûke ye, eva pehlewan e. Elî çavî xwe li hesp meînê xwe yî bi hal dibe, yawaş yawaş hêdî hêdî zikî meînê radibe, De Elî va meînê xizmet dike, karî şikî nake, giyayê paqij li ku ye, meînê dibe ber wê giyayê avik baş li ku ye, meînê dibe wir. Heya cehne jê dibe. Piştî salekê cehne dibe, cehnîkî nêr jê dikeve wek hespê hût î çal û ling beş Wek hespê hût parçak ji wî hespî dadikeve. De Elî xizmet va cenî dike, sibê heya êvarê vî cenî diçêrîne û cîkî pak li ku ye wî hespî dibe wir. Sê sal tê derbas bûn û salekî jî di zikî meînê de ma çar sal. Piştî çar sala şûnda li ceni nirî hefkî xizmet ceniyê kiriye, êm dayiyê û ta geyoy pak li ku hanî kirî zik lê hespik jê derketî ê hana ji şêra wê datir e. Elî dibe ez ê vî hespî biceribînim, ez ê çawa biceribînim? Şûnê şimlek dide erd, avê ber didiyê, wa erdî tev de dike çipil û dike bataq, dibe ez ê va hespî li va erdî xînim. Ger ez ji va erdî derxistim, mane tu va hespayê min ji her şerikî Bi derînê û ê min bi ser xînê. De li. Qerê çal siwar dibe û li wa bataqê li wa heriyê dixe, li wê çipilê dixe. Ji vî serî heya wî serî her carê xwe çe dike, xwe çêl û du gaza çe dike. Û ji wê ve jî tê xwe lê dixe, di wa bataqê de, di wa herê de namîne hesp xwe derdixe, tê bin lingî hêsp se dike, hîn bin lingî hêsp hefkî berdayê erdê, hîn axê ziya di bin linga de ye. Got arta ez ê karibim li hespê xwe siwar bim û ez ê karibim ji niva herim li hember hût bisekinim û vê re têkevim şer û diguşa şer û cengo. Li hêv siwar dibe û xatirê xwe ji wo êl û eşîrê jî dixwaze, bi ser de digirîn lo were me re derê destê bavê xwe len û şêxê eşîrê bû bavê wî, desto re dimûse dibê heger ge ez mirim ez î mirim û eger ge nemirim ez ê li te vegerim. De Elî dere. Elî dere berê xwe didê zinarê beriyê çiyayê Asê berê xwe dide ba hût, hûtê beriyê. Rê do dere roj şivanekî tê. Şivan jê re dibêje Elî tu kudo dere şolo tikê here hût bikujê me jê xelas kê. Gî jê tu jî bîne. Dibê ez jî serokê êl û eşîrokê bîm hût. Êl û eşîra me tev talan kir û ez jî girtim ez nekuştim me hanîm ji xwe re kirime şivan û gavan. Ve Elî dibê ez ne Elî me dibê tu Elî ye nav û nîşanê te bêlî ye. Dibê were hespî xwe li ba min bêle cilê civînûka li xwe ke tê herê dotmama xwe bibînê û înê bi hev re bi encamekê gînin sekînkê çi şert û şirûtê bi hev re dînin. Lê bes dibê tu vê hespherê hût te bibînê ê te bi ser parçekê te bikuşê. Dibê hespî xwe li ba min bêle û her dotmamê xwe bibîne bi hevdi re şert û şirûta dînin çi li pêş we heye. Elî dibê wala rast e. Hespê xwe li ba şivên dî dinê û dere. Kincên parçeyek cilê civînûka li xwe dike, keşkûrekê jî bi dest xwe dike, porsek cihê civînûke ji xwe re civînê dike. Evo piştî demekê şûn vo derê dibê malê min xirab bû. Belkîm şivan bi min re ne dost bê, ne rast bê. Hespî min bibê herê min li vir bêlê ê wele hûtê min bigirê ê min di ber miyokê min jî bi şivan kê. Derê xwe dikê poş kelmikê ji dûri de dinirê şivan bi serî hespê girtiyê û hespê diçêrînê qîmetikê didê hespê. Lê şivanî hefkî telme xoriye bi hêz bi quwet e. Nav tengê hespê mekin diştînê dibê qenê bila Elî lê siwar bî bila kurtanê xwe cilkê xwe mekin bê bila nesist bê. Ê tim şidandî ew kembera qawişê navê hespê di zikî hespê de rûniştî zik kaniyê hevdi nema nefesê hespê bi derê yanî ji bo wî qencikê dikê. Em bibên Elî tê dibê mîvan. Di civînûke êkê li derê xînê êkê parsê bikê xwestekê xwe ji wan bixwazê. Temaşevanên Rojava TV em spasiyê we dikin û ez spasiyê mîvanê xwe dikim yên bi min re mane heya dawiya xelekê. Destana me bi dawî nebû. Xelekek din têrê bike. Em ê bimînin heya xelekê tê. Hûn jî li benda me bin bi xelekek nû xelekê diduyê ji destana hûtê beriyê. Bi me re bin heya xelekê tê.